Her civakekê de ji xwe kesên rewşenbîr, kesên ronakbîr, kesê em bêjin ew kesê çalakvanê ku di nav civakê de ew kesên ê ku civakê ava jî dikin, ew kesên ku karin bi destê wê civakê bigirin û wan bi pêş de jî xînin û em di van roja de em di bîranîna wan rojê reşê ku serokatî, Serok Apo jî ew Komploya ku li dijî wîna jî hat kirin, ji xwe li dijî fikr û ramanê serokatiyê bû jî, ew jî yek ji wan pîlanê herî qirêj, herî mezin bû ku li dijî fikr û raman û felsefeya wîna yanî serokatiyê bû, him jî li dijî em bêjin azadiya fikrî bû, azadiya her kesî bû, di cîhanê giştî de jî em karin bêjin wek derbeyekê bû ku li fikrê azad ket. Îro roj jî em karin bêjin ev jî yek ji wan pîlanê qirêj bûn wek nakihan, wek keseke mirovnas, wek keseke ku çalakvan bû, wek keseke ku rewşenbîrek bû li asta Kurdistanê bi giştî jî. Mixabin ew kesê ku îro roj destdirêjayê li kesê wilo dikin dema ku kesê wilo ku hedef digirin, Ew ne li dijî wan wek kesayet e, ew li dijî miletekî bi giştî jî. Eger ku PDK bi ango kîjan partî bi jî dema ku dest dirêjî kesayetek golo dike, rastî avaya em karin bêjin hewldaneke ya qirkirinê ya qirkirina miletê Kurd bi giştî jî. Kî bi jî dema ku binere ku kesekî wilo tê hedefgirtin, Her kesî dizanin ku ava li dijî berjewendiyê miletê Kurd e, li dijî rêzgirtina miletê Kurd e, li dijî yekrêziya miletê Kurd û em bêjin îro roj di vê rewşa ku em her kes jî em ban dikin em dibêjin yekîtiya miletê Kurd ema mixabin li ser erdê tiştê ku miletê Kurd perçe dike. Ev hedefgirtina vê çalakvana hanê ez dikarim bêjim dikeve asta îxanetê de, dikeve asta binpêkirina miletê Kurd ew hewldana binpêkirina miletê Kurd. Di dîrokê de jî bi sedê çîrokê wek vê çîrokê hebûn ew kesek dema ku îxanet dikirin çîroka Nabilyon Bonaparte û çîroka a her deverê a gelek Mileta jî dema ew kesê ku îxanet dikirin û ew kesê ku ku li dijî miletê xwe kar dikirin dema ku yanî wekê bi kurdî dibêjin ser bi seriyê dihat ew kesan kesayet in ku di civata xwe de mekruh bûn heta ew kesê ku dest yanî alîkarî bi wana jî dikirin heta bi wana yanî bi wana bi xwe jî ew mekruh didîtin û ew dikuştin û tesfiye dikirin ew kesê ku Îxanet dikirin û kesê ku ew miletê xwe difirotin li cem kesê ku ku ji wan jî ew xizmet dikirin li cem wana jî yanî kesên bêqedir bûn û kesên bêqîmet bûn û li ji wan digotin dema ku feyda we li miletê we li kesê we tune bû feyda we li me jî tune bûn û gelek çîrokê wilo hebûn. Heger ku ev pîlanê wilo ku berdewam bikin rastî avaya him Yanî di dîroka kurdî de wê bibe rûpelekê reş, di dîroka wan kesayeta de jî wê bibe rûpelekê reş û wê bibe di dîrokê de wê bê nivîsandin û ev kesayana li dijî berjewendiyê miletê xwe kar dikirin, li dijî hebûna miletê xwe kar dikirin, destê xwe didan destê dijmin, kesê ku destê xwe bide dijmin û dema bi taybetî jî kesê ku xiyanetê bi miletê xwe re bike ji wî dijminî Qirêjtir e ji dijminî gemartir e. Tur bi taybetî wa li tenişta wêna belkî bi bi çend metre orta wana belkî wek xêzek qelemê be em nerin bê li Îranê ço çi dibe. Ew jî karin îro roj milet kare berjewendiyê xwe miletê başûr karibin tev de destekê bidin hevdû bi hevdû re rabin. Îro roj nema roja ku wek berî 20 sala û 30 salî 50 salî milet serê xwe bera ber xwe de her miletek Binere, bê berjewendiyîna bi kurdî dirre, miletê başûr dema ku bi vê reng bi vî asta hanê bimîne, be ew jî ne ne miletê başûr tenê, milet Kurdistan tev de li ber pêya wê herre. Miletê başûr berî her kesê din jî ew jî gerek ku çavê xwe veke zanibe bê çi pîlan li ser wînan tên danîn, ew jî zanibe ku pîlanê ku îro tên danîn ne ji bo berjewendiyê tên danîn, ew jî zanibe bê berê xwe bide bi ku ve. Zanibe bê kî rêveberiya wî na dike, karibe û zanibe bê çi pîlana ji xwe re deyne da ku ji van pîlanê gemarî îro roj ku ew jî xelas be. Ji xwe rast e. Dijmin her demê li kesê siyasetmedar û li kesê zane digire, li kesê li wa dinere. Li wa dinere bê ew çawa dihizirin û wana wê ermanc bigire. Çima yanî ji xwe kesê rewşenbîr nas kiriye, xwe nas kiriye. Zanê bê çiqa zimanê wî jêr giring e, zanê bê çiqa netewa wî jêr giring e, zanê bê çiqa axa welatê wî jêr giring e. Bi taybet welatkî wek welatê me Kurdistan ew qese zengîn û bi heme bi heme pêdiviyên ê enerjiyê, bi bi çandiniya xwe, bi erda xwe yanî axa welatê me ji zîv û zêr bihatire. Ji ber vî rengî dijminê gelê Kurd bi dev û dirana pê girtiye. Îro dibîne ku kesekî zane berê li astekî pir mezin dijminê me bi ser ketibû ku siyaseta cihlê û nezanîbûnê û paşketîbûnê li ser miletê Kurd dabû meşandin. Hem ji milê olî jî em pir bi rengekî neyênî kiribûn bin bandora dîn de ji bona ku em doza welatê xwe ji bîr bikin. Ema îro ne wilo ye. Rast e li her çar milê Kurdistanê êm ez nabêjim jî perçê Kurdistanê ji ber heger ku wana Kurdistan bi zora xwe bi darê zora xwe kirine çar perçe lê ê îro îro miletê Kurd Kurd li her çar milê Kurdistanê şiyar bûye û rabûye li ser mila û ew siyasetê qirêj ê hemû dijmina nema li ser Kurda tên meşandin. Mumkin e li ser hinika bên meşandin, li ser hinek zeîf, li ser hinek zeîf û xwefiroş, xwefiroş li ser wana bên meşandin ama ti karibê bêje piraniya miletê Kurd û nifşên nû ew asta hişmendiyê li pêş ketiye, ew asta zanebûnê çêbûye. Tu dibîne dijminê me li dora me ewqas radîkal e ji bo zimanê xwe, ji bo netewa xwe, ji bo nasnama xwe û ji bo erda xwe û ewqasî li erda me asê maye. Hîna jî em ne kes em ne kesê netewperest in, em ne wek dijminê xwe ne. Em dixwazin em dixwazin ku her kes bi mafê xwe çi netewê hebin bi me re bi mafê xwe jiyan bikin li ser vê xakê. Ema bi Xwedê xelkî jan û xuya ye. Gimero bibi hevalê dijminê birayê xwe, tu ketî warê xiyanetê de. Tu xiyanetê birayê xwe re dike. Û çilo tu li xwe datînî vê xiyanetê bike? Tu birê xwe birayê xwe bi destê dijmin bide kuştin, ev tiştekî kirêt tê heye, tiştekî ne baş dike, divê tu jê vegere. Vî tiştî veger bes e. Heta kengî? Yanî tu bik û neke tu çawa bi çep û rast bavêjî tu ketî warekî xirab de. Tê rewşenbîra bigire, tê devê wan bigire rewşenbîr dev û guh û dengê milet in tê wan bigire ji bo ev kirêtbûna te dernekeve. Eva marûf e. Tu ji xwe ditirsi manya wê. Gid ev tişta ev tiştê tu dike gi derkeve. Ev tiştaya ji vê riyê û vegerin, em dixwazin hûn hêvîdar in, em birayê hevdû ne, hûn ji vê riya xerab vegerin. Riya bi tevlîbûna dijmin, di şixulê dijmin bimeşînin, daxwazê dijmin bimeşînin ser birayê xwe ne ser kesî di. Ser birayê xwe, ev aya divê ji mala Berzanî bo la PDK'ê bo la kê bi we kî bi divê ji vê riyê veger ev rê kirê ti, em bêjin ti şaş çûyê, ti dijminayê birayê xwe dike. Birayê te ne bindest e, bi ro pê dixel wî wî dikujin, wî talan dikin, te têr erqê dijî wî çê dikin. Tu çi ro çûyî tev li dijmin bûyî, dilê te qebûl dike tu vî tiştî qebûl bike ser birayê xwe. Ev aya tu ez dê bêjim eva ne şixulê Kurda ye. Kî bêje eva şixulê Kurda ye, ne şixulê Kurda ye, diketî pirrekek mezin de xwe jê derxe. Heta guhê te diketî pirrekê de xwe jê derxe wer li gel birayê xwe, gel birayê xwe Dijmin ser xwe vegerî. Te bibe gel birayê xwe û bibin yek dijmin nikaribe û dijmin bera ser serê me nelîze, bi te sala ser me dilîze. Qey me fêm nekirî ji xwe re. Me tiştek fêm nekir. Me ibretek jê negirt. Tim dijmin in, dijmin nabe dost. Qelema rewşenbîr e divê dijî şaştiyê be, dijî xiyanetê be. Binivîse, bêtirs, eşkere. Çima miletê wî çû? Miletê min çû ez ê çi bikim ji qelema xwe? Qelema min divêt xidmeta miletê min de be. Miletê min çi muanata wî heye, çi êşe heye, ez berevaniya wî bikim, ez wê êşê ser rakim. Arka min ev e. Ez kesê dikeve pirka dijmin de jî bifetihînim. Ez ê wî bifetihînim. Te ne rast şixul e. Û ez ê alî miletê xwe kim, ez ê miletê xwe ji vê êşê xelas kim. Ez ê berevaniya wî bikim. Bê çi êşa miletê me ye, ez ê wê êşê derman bikim. Û ez ê dijmina jî, ez ê êrîşî dijmina bikim. Ez ê dijmina bifetihînim û alîkarê wan jî ez ê bifetihînim. Rewşenbîr heke ewan hebe, tişkî di tune ye.